Li Bakurê Kurdistan û tevahiya Tirkiyeyê û li Herêma Kurdistanê pêketiyên vîrusa koronayê her ku diçe kêm dibin û rewş ber bi başiyê ve diçe. Ev yek jî hêviyê dide bazirganên Bakurê Kurdistan û Başûrê Kurdistanê ku bazirganiya navbera aliyan de dîsa geş bibe. Di vê çarçoveyê de bazirganên Başûrê Kurdistanê çavereyne ku di serdema nû de dest bi bazirganiyê bikin. Bazirgan Nêçîrvan Mihemed jî bo bazirganiya di serdema nû de dest bi lêkolînan li Bakurê Kurdistanê kiriye û pêşbînî dike ku bazirganî di dawiya biharê û serê havînê de bigihîje asteke baş. Bu navbeyna Başûrê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê înşallah me rojet geşit heyn. İnşallah dahatekê nêzik em bişên pitiriya bazirganî û geştûguzarî û taybet kertê tenduristî navbeyna Başûrê Kurdistanê Bakurê Kurdistanê da pitir xurt bikin. Vî serdemê em tê dadbûrên ji ber ya diyar e virüsê Covid-19 pitiriya talebî û firûtina malî ji rexê kertê taybet paqişkirinê ve ew û tenduristî ve taybet. Karsazên Bakurê Kurdistanê jî ji serdema piştî pandemiyê bihêvîne û amaje dikin ku di demeke ku qeyrana aboriyê heyî de Herêma Kurdistanê hem bo Bakurê Kurdistanê û hem bo tevahiya Tirkiyeyê dê bibe deriyê nefesê. Karsaz Hakan Akbal balê dikeşe ku di vê sazî û rêxistinên fermî û taybet bi awayeke lestir pêvajoyê bidin meşandin. Diyarbakır'da kurulmuş olan Dışişleri Bakanlığı'nın büyükelçiliğinin de hızlı bir şekilde devreye girerek Divê berî her tiştî nûnertiya Wezareta Karê Derveya Tirkiyeyê ku li Diyarbekirê hatiye vekirin, bawayekî lestir û aktivtir bixebite. Her wiha nûnertiya saziya herêma me ya ku li Herêma Kurdistanê hatiye vekirin, xwe aktiv bike. Em ji bo hev gelek girîngin. Ji bilî bazirganiya ku birêya deryayê tê kirin, bazirganiya herîzê de ya Tirkiyeyê bi Iraq û taybetî bi Herêma Kurdistanê re tê kirin. Jûra bazirganî û pîşesaziyê ya Diyarbekir dide zanîn ku ji sadê 65 bazirganiya Diyarbekir bi Herêma Kurdistanê re ye û di nava 3 salan de bazirganiya her du aliyan ji sadê 40 kêm bûye. Di vê çarçoveyê de Karsaz balê dikeşin ser girîngiya Başûrê Kurdistanê û banga baştirkirina têkiliyên Tirkiye û Herêma Kurdistanê dikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.